Ev sempozyumê dê du tewerên serekî hebî. Tewerê yekê ka peta çi ne û ka berî nû ke çêbûyne û çawa çêbûyne û ka dê berdewam bît an ne û bi taybetî jî em dê behsê petaya taya xînberbûnê keyn ka çawa tê de veguhastin, nîşanê wê çi ne, kontrolkirina wê çi ye ser astê mirova jî û ser astê ajala jî. Çunkî çunkî ev êş e taybet e bi hendek corên mirova ew jî pitir ew in ew ê serederiyê gel ajalî dikin wekî şivana an jî ew ê serederiyê gel goştî dikin wekî rebenên malê an qesab. Pitir em dê behsê rêkê rêkê hindê keyn ku çawa dê va mirova parêzîniş nexweşiyê. Çunkî ev e tesîreke giştî nîne ser komalgehê. Em pitir dê terkîza xwe ser va va corin mirova keyn û pitir jî dê behsê hindê ête kirin ka ev nexweşiyê çawa di ajala jî dête kontrolkirin. Çunkî jêderê wê serekî ajal in. Eger wê rê bête kontrolkirin mirova jî dê ête kontrolkirin. Belê em em li dîmahêkê dê hendek xalit giring nivîsîn ka dê çi ête çi bête kirin bo musteqbelî. Çunke êşên veger lazim e tu planek te planek hebît bo musteqbelê rastî. Ev xalên he em dê dêne nivîsîn û dê êne rewanekirin bo cihên peywendîdar û ew dê biryarê ser den.